Bêguman her agahiyeke nû, zanyariyeke nû ji nava wê civînê yan jî ji ji pirsên di derbarê wê civînê de bigihê me, yekser bi awayekî bi lez, lezgîn em ê bînin ser ekranên Rûdawê. Ji ber vê yekê, ji ber ku serdana Jeffrey ji bo Rojavayê Kurdistanê gelekî girîng e, li pêşiya ekranên Rûdawê bin, her tiştekî girîng hûn ê di ekranên televîzyona me de bibînin. Fermandarê Giştî yê HSD Hêzên Sûriya Demokratîk General Mezlûm Kobanî ragihand ku her du partiyên Pêşverû û El Wehdê ji danûstandinan nehatine bidûrxistin. General Mezlûm di derbarê hewldanê nêzîkkirina aliyên Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê twîtek belav kir û ragihand ku yekrêziya Kurdî li gorî pîvana xwe ya niştimanî berdewam e. Her wiha got, armanca wan ew e ku gav bi gav hemû partiyan tevlî pêvajoya nû bikin. Di derbarê her du partiyên Pêşverû û El Wehdê de fermandarê HSDê tekez kir ku ew agahî ne di cihê xwe de ne ku dibêjin ew partî hatine bidûrxistin, ew ji danûstandinan nehatine bidûrxistin, dibêje. Û ev çend roj in belkî haye we jê tune ye, ev çend roj in hevalên me bi çêkirina stûdyoyên me re mijûl bûn li li Qamişlo li Rojavayê Kurdistanê ji vê demê vê derê jî tîmekî baş çû, Hejar Birincî çû, Mihemed Gerdî çû, tîma me ya teknîkê çûn, destê wan hemûan sax be, hûn êdî dikarin bi kêfa xwe li Radyoya Rûdawê jî gudarî bikin li ser pêla 105.7 û 107.5 radyoya me 24 saetan weşanê dike. Stûdyoyên me jî li Qamişlo niha amade ne. Ez ê biçim Qamişlo. Endamê Polîtbîroya Pêşverû Ehmed Silêman ji stûdyoya me ya nû bi min re ye. Kek Ehmed bi xêr hatî. Kêfxweş im ku yekemîn mîvanê me yî ji wê stûdyoya me ya nû bi xêr hatî. Dixwazim Pêşî vê bipirsim, niha ENKS û Partiyên Yekîtiyê Niştimanî li gel James Jeffrey di civînê de ne. Hûn çiqas agadarî wê civînê ne û hûn ê li gel Jeffrey bicivin yan na? Gelek spas ji bo te û ji bo temaşevana. Bi rastî tu yanî agadarî li ser em zanin ge hatiye û wilo hat gotin ge Civatek wê bi her du aliyar rûnê îro lê bi nisbet me tu yanî agadarî tune ne û tu soz jî tune ne. Hûn hûn ê hûn ê hûn ê bicivin li gel Jeffrey kek Ehmed? Tu soz heya niha bi me re nehatine yanî eyarkirin, ji me re nehatî gotin ev tiştekî wilo. Nehatî xwestin ji alî me de. Baş e, ez ê werim ser vê daxuyaniya yan jî twîta ku Mazlûm Kobanê nivîsandiye, Fermandarê Giştî HSD dibêje, Hûn yanî Partiya Pêşverû û El Wehdê ji danûstandina nehatine bidûrxistin, hûn ê çawa beşdarî danûstandinan bibin, bi taybetî di qonaxa pêş de? Ême yanî em ne dûrî vê însiyatîfê bû ji destpêkê de. Yanî belkî em û Partiya El Wehdê ji her du aliyê dijî gava Birêz Mezlûm îlan kir em bi daxuyanî jî her wiha jî me gelek cara hevdû jî dît, me piştgiriya wê kir ji ber Ew pêdiviya ki miletê me bû, me gelekî hez dikir ki ev mesele pêş ve here. Lê bi rastî destpêka wê di wilo heyanî ki biryar hat stendin li alî ENKS'ê jî û li alî PYD'ê ki bi hev rûnên. Wilo şert hat kirin ki divê her du alî tenê bin, ENKS û PYD bin. Ji me jî gotin ku ev mesele yanî me Emrîkan jî dîtin, wilo Frensî jî, wilo jî me Berêz Mezlûm gelek cara jî dît. Gotin aniha destpêkê di wê her du alî ji bo problemê xwe lê di meselê bi dû digê bên hûnê jî ev wek me xwestî wê tevgera siyasî kurdî bi hev re giş wê di van danûsendina pêşdar bibin. Baş e. Cihê mexabiniyê bû ji dêvla gi me dî gi ew meselê ku bi hev re nîqaş. Belê kerem ke ez guhdarî dikim. Ew tiştê gi me dî nîqaşê li ser dikin ne ew bû. Elo. Guhdarî dikim kak Ehmed kerem ke. Berdewam bike. Yanî ew munaqeşe me dî gihaşt nerîna siyasî. Wê çaxê me fêm kir gi mesele ne meselê probleman e. Mesela k heyî bi rastî gi em her du alî. Ne hazirî van civata bibin. Ji ber nerîna siyasî bi, avakirina lêvegerekê bi, meselê îdarî bin, meselê çekdarî bin, ew tiştêk heye ev ne mafê her du aliya tenê ye. Mafê yanî tevgera mafê kurd e. Her kesekî kurd menî bi nerîna siyasî wilo jî bi lêvegerê wilo jî bi meselê îdarê ew. Lê mexabin berdewamî jî me dî israrek hebû ji alî ENKS'ê û ne her du alî tenê bin. Piştî wê gotin em ê her du wefda firehtir bikin ji bo ku hinekî dê tevlê bin. Bi rastî ji me xwestin ku em wê çaxê tevlê bibêne. Me got ê me yanî meclis bi nerînekê tê vê civatê. PYD'ê nerînek wê heye. Bes em û meclisê, em û PYD'ê bi hev re tu nerînê Tune li em bi hev re herin civatekê û nabe em wefdek bin û her yekê ji me wek xwe bibêje. Em dixwazin yanî şeklek bê peydekirin û wê çaxê me îqtîrahek jî qedimand, me got ê me em dibînin ku wek tîmekê bê avakirin ji deh heya 15 kesan nûnerê van partiya bi hev re bigihên îtîfaqê li ser her tiştî. Piştî wê haziriya mutemerekî bikin, di wî mutemerî de îca her tişt îtîfaq li ser bê kirin. Lê mexabin yanî Ewan berdewam kir gi bi her du alî tenê bû û ana yanî îca ev nûçeyê wilo dawî wilo ne ne rast gi derketin in û gotin yanî erê 40 zaid deh ev dehana jî bes şertê heyî çênabe pêşverû û wehdê tê de bin ew ji ku hat çawa hat eva ji xwe yanî heqê me li ser wek dibêje qesedê Emrîkan ê gi rîayeta vê danûstendinê bikin Gi bê xuyakirin ji wan ka çi dibêjin gelo bi ra tiştekî wilo yanî şertek wilo tê kirin lê ne hewcî şertayî bi rastî bi rastî em dûr xistine yanî bi rastî di wek emel de em ana emeliye ne tê de ne. Ne tê de ne baş e. Hûn niha li derve ne hûn û Partiya El Wehdê hûn du partiyên sereke ne li Rojavayê Kurdistanê. Hûn dixwazin di nava di nava lêvegerê de cih bigirin yan jî dixwazin li derve weke opozîsyon muarade bimînin? Ême me tu carî nexwestî gi em li derve bin. Yanî ême li cem me ev prosa siyasî gi dimeşê ji bo gi bi rastî bi ser bikeve, ji bo bi rastî têkeve xizmeta miletê me de, ji bo bi rastî gi em wek hewcedarî ji berê di nerîna partiya me ew bû gi em çawa senterekê ji biryara kurdî di hundirê Sûriye de çêbikin. Ev derfet ew bû. Lê mexabin dîsa jî tiştê gi anha li ser wê tê avakirin ne du alî de. Aliyê gi anha du alî Digên rêkeftinekê evaya ji mafê her kesî bi bigên îtîfaqekê çawa em û wehdê îro wek dibêjî wetîqak di nav me de heye ew ji xwe re digên îtîfaqekê bi hev re navê bikin merceya kurdî û em ne tê de bin wehdê ne tê de bin partiyên siyasî wekî din hene kesayîn hene gi dindirê civata kurdî di ji van partiyê gi tev îhtîrama me ji wan re gelekî ji pinek partiya xurtir in şexsek ji partîna xurtir in. Ew tev dil dûr in, bes tenê du partî hatine îtîfaqê li ser her tiştî dikin û taliya talî ji me wek du partiya bibêjin werin werin kerem kin têkevin merceiyê de bê ku em nerîna siyasî munaqeşe bikin. Nerîna siyasî li cem me îtîfaq ji bo nerîna siyasî. Li cem me em dibêjin tişta ku heta anha bi serê Kurd de hatiye, tişta ku bûyî sebebê zerarê li ser Kurd, A ku Kurd pê êşiyaye ev ji krêza Sûrî heta anha em bi hacet bûn ku em bi hev re rûnin, wê siyaseta ku heye em bi hev re lê vegerin, ka çawa bû, çilo bû, îro jî çi ji me tê xwestin wek siyasetekêk a ku em carekê xwe ji xetera Tirkî bidin alî, carekê nehêlin bibî cihê tesadumê di navbêna me û rejîma Sûrî de, carekê em karibin ji wan tenaqudatê Emrîkana û Rûsa û Îraniya em qediya xwe ji nav destê wan derxin. Ne her yekê li bende me bi çilo bazara ser me bike, em wê siyasetê dixwazin ava bikin. Lê ana hatin, siyaset ava kirin, bi hev re îtîfaq kirin. Heya ku îlan bikin siyaseta xwe em ê nerînê xwe yê siyasî ser bibêjin. Em dibêjin em bi hacet bûn ji xwe tişta siyasî xetera herî mezin siyaset li ser me. Ne mesela îdarê ye, ne mesela hebûna qesedê ye, ne mesela ev ev ti giş netîca siyasetekê ye. Siyaset ji me re lazim dibe lê mexabin. Evan hevala hatine di siyasetê bû karîbû li hevdû kirbana belkî ana tiştê dinê li pêşiya wan em bi hêvî ne gil hev bikin. Baş e, hûn hûn hazir in birêz birêz Ehmed Silêman. bikin her du alî tenê. Hûn amade ne te tu zanî yanî mesel 140 ji bo vî alî 140 ji bo wî alî 110 dimînin. Hûn amade ne bibin beşek ji 110ê Partiyên Yekîtiya Niştimanî ji ber ku ene kesê dibêje hûn nêzikî yan jî li ser rêveberiya xweser têne hesibandin doh berpirsekî ene kesê got. Hûn amade ne di bibin beşek yan jî ji wan sedî dehên Partiyên Yekîtiya Niştimanî bibin? Tu zanî ew hîn li me erd nebûye hetanî ku em bêjin erê û na. Yanî hîn ji me re negotine. Eger erd bibe, eger ji we hate xwestin. Nakevine wê çaxê bera ji me re bibêjin. Eger eger ji we re gotin. Eger ji we re gotin ev sedî dehên derveyî xwe dixwazin bidin we. Dilbixwîn ne ji bo tiştekî ji ber ku em ji van hevala elimîne ku tiştê dibêjin û tiştê dikin ne wek hevdû ye. Tiştê dibêjin û tiştê dikin ne wek hevdî. Baş e. Tiştekî hûn xwe bi ser rêveberiya xwe ser ve dibînin weke partiya pêşverû yan jî meselen ji ber ku wiha tê gotin, wiha tê îdiakirin. Îwayê ana eger em hesab bikin ku em bi ser wê tên hesêb. Wa bi wan re îtîfaq çêdibe wê çima em ê dûr bikevin. Yanî bi rastî yanî ev zulmek e. Rast e em ji Encûmena Niştimanî Kurdî derketin ji ber wê çaxê me didît encûmen û birî û sebebê derketina me jî wê çaxê ne siyasî bûn tenzîmî bûn ne wek îro belkî ana îro gelek rexnê siyasî jî hene lê wê çaxê tenzîmî bû me nema karîbû di nav meclisê de û ez dibêjim ew sebebê rêxistinî heta îro jî bi cî ne û ew meclis bi wê gelekî kar û xebata wê jî lewaz e. Lê em li aliyê dinî jî me danûstendin bi PYD'ê re kir, me bi Tevdemê re kir, demek dirêj me nikarîbû em bigihên yanî karekî gincêr bêjin yanî karekî muşterek wek dibêje şeraketek heqîqî ji bo wê jî em tev li ne li îdarê û ne li muessesatê wekî dinê jî lê em van terefek me didît ge em karin têkiliya bi meclîsê re jî bikin, em karin bi PYD'ê re jî bikin, bi etrafê dinî siyasî jî re bikin û roja ge firsetek bê ge em çawa karibin wek kurd bigên hevdu, tu muşkilê me ê me li cem e wek partiyek siyasî tu muşkilê me bi keskî re tune ne, heqekî me di nerîna di belkî em bi hevdu re muxtelif bes em dibêjin Em ne eşîr in, em ne yanî hatine illeh mumaresa huqdê bikin. Me siyasetê Be'es li ser xwe wilo qebûl nedikir gava ku em iqsa dikin. Îro Kurd digên hevdû jî bi biryarekê gi çilo du partiyên gi em nabêjin sereke û ne sereke bes ez dibêjim yanî du partiyê xwedî cî Hûn ji vê yekê dilteng in kek Ehmed, hûn nerehet in, wiha pê mezin ji wan re tê kirin. Ji ber gi bi rastî ev pê dihesin neheqiyek li we bûye. Bê avakirin bê herdu partiya. Te gotina ku zilm li we hatiye kirin bi kar tînî, yanî weke ku hûn pê dihesin zilm li we hatiye kirin, neheqî li we hatiye kirin, hûn her du partî hatine bidûrxistin. Lê dibêje, Mezlûm dibêje di dema pêş de hûn ê jî di nava wê lêvegerê de yan jî di nava wê encûmenê de îcar çi ye cih bigirin. Ti alternatîfeke din li pêşiya we heye, bedîlekî din li pêşiya we heye yan jî ti fikreke din li pêşiya we heye eger ku hûn ne di nava wê lêvegerê de bin bibin tiştekî din? Zane ême yanî em tiştekî dibêjin. Em dibêjin yanî çi firsetek hebe gi îtîfaq bibe îtîfaqek am tiştekî gelekî baş. Bes çawa îhtîrama yanî her du aliya bi rengekî muhterem, bi rengekî parastina xisûsiyeta wan, kerameta wan hat parastin gi bûn şirîkê gi munaqeşakê Yanî bi rastî mesîrê miletê xwe munaqeşe dikin. Aniha em jî ew mesîr ew ne tenê mafê wan e, mafê me jî yê wek her du partiya. Em çilo karibin di vê meselê de raya xwe bibêjin, em çilo karibin tê de bibin şirîk. Aniha ew giş dan alî, îca anîn li ser aliyê ge inu hûn di di nav deha de bin, hûn ne di nav deha de bin, bes tiştê giringî ge gerek me tê de dîtina xwe zelal kiribaya, Me jî şirîkê avakirina siyasetekê ba, avakirina ev merceî îro ke hatiye avakirin, ez dibêjim yanî bera îlam bibe wê çaxê belkî em karibin dîtinê xwe baştir zelaltir bibêjin heta ke yanî em ne ser nûçeyê ke ji vir ji vir gihaştine me, em mutele'en li ser îtîfaqê bi şeklekî am bes em îro heq nadin xwe heya ke îlan nebe em nerînê xwe li ser bibêjin. Îro em dibêjin. Yanî ji Qesedê tê xwestin bi taybetî wilo ji Emrîkana êk riayeta vê dikin. Heger bi ra dixwazin Kurda bidin ser hevdu, heqekî me her du hizba heye gi ev heqa bê parastin ji bo gi em karibin alîkar bin. Em bi xwe di nav her dua de bêtir tewazunê çêdikin, em karin bêtir tûjaya a gi di nav wan de kêmtir bikin, baweriya di nav wan de belkî em cîsrekî baştir in ji wêna re, em ne aliyê viyalî ya aliyê viyalî bêtirî xwe em aliyê mesalihê miletê xwe ne. Û em ji wan re wan diteminînin, em narin ji bo bazara li ser huseta. Em narin wê na. Em dibêjin xetera mezin li ser miletê me siyaset e, bes em dikarin wê siyasetê bi hev dûr bigirin ewa ku em vê xeterê ser xwe bidin alî. Ême di baweriya me di îro şeklê nîqaşê, tiştê ku pê berdewam be carekê ji rehê enstiya wê mubadera berêz Mezlûm derket bo ana îtîfaqa du aliya. Em ê dîsa pîroz bikin, em ê dîsa jî alîkariya wan bikin. Ev îtîfaq karibe miletê me enqaz bike, karibe vê xetera li ser wîna bide alî, karibe vê texta Tirkiye li ser me bide alî. Sibe bi rastî wek dibêje istiqrarek ji mentîqa me re diriya wê re bê peydekirin. Em tê de em pê re, em ne tê de em pê re. Em ê teyîda wê bikin, bes em heqeke em bêjin heger navê bibe merceî, merceî a her du aliyayî ne a Kurdayî. Kurd bêyî me. Em jî ana sibe karin ji xwe re bi hinek kesê ku ne razî ji vê îtîfaqê ya ne di nav vê îtîfaqê de em ji xwe re ava bikin, em jî navê wê bikin merceiya kurdî belkî em ne wek wan xurt bin ew sulta ne û îmkanat dest wan de hene bes muaradak li miqabilî wê ê me jî merceî xwe em ava bikin. Ma gelo ev çareserî jî vê meselê ye? Îro firsetek heye ku ne bajon ber bi aliyê di rêl pêşiya tişta bibin. Heta anha tiştê ku îlhah dibe di rêl pêşiya bê girtin û ev tiştekî ne baş in ne mesleha miletê me ye. Baş. Tenê bi kurdî dixwazim. Niyeta we heye hûn bibin opozisyon muarede? Hûn û El Wehdê yan jî hinek aliyên din bi we re bin? Ev dimîne li ser yanî em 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 vekirî dibêjin. Em li bende yanî ka ew çi dibêjin. Wê çilo bibînin va meselê em çawa tevlê bibênê çilo Em ê karibin alîkar bin bi nerîna xwe, bi dîtinê xwe yê siyasî, em çilo karibin bi rastî vê îtîfaqê têxin wek dîtina xwe em şirîkê wê dîtinê bin. Wê çaxê di baweriya me de em ne bi hewceyê de em îro îro merhele ne merhela di muarada hebe. Merhela îro Kurd li ser hevdû bi giş bi biryarekê bin. Merhela muarada tiştekî anha fêdê û xidmetê ji Kurd re nake. Em ne wed'ekî parastî ne. Muarada li Efrînê heba tune ba Efrîn çû. Serê Kaniyeyê heba tune ba çû. Îro li Cizîrê û Kobanê muarada hebe tune bi wexta biryarek bê stendin wê here. Em bi haceta ki bi hev re ne bi haceta ki muaradat hebin. Em divê romansiyeta hanê di nîqaşê nekin. Baştir ew e ki ev hevalana li xwe vegerin û pê bişiirin bêjin ev her du partî şirîkê me yî ê xebatê ne û divê heqê wan heye ki em çilo bi hevdû re pê mil bi mil em ne yanî wek min got em huqdekê ya em Tiştê xelkê li ser xwe ferd bikin. Ana li ber li cem me wek partî em baş lê fêm dikin ji bo çi em istibad dibin. Wextê wê bê em ê wê çaxê bibêjin. Îro ne wextê wê nayê. Bes çima em istibad dibin? Em bi hêvînê me namak ji Serok Mesûd re şandiye. Me namak ji Qiyada Îtîhad Wetenî şandiye. Me namak ji PKK re şandiye. Ev ê ku tedexul çûnê me dikin divê alî me bikin. Ne divê nexweşiyê xwe bînin nav me û bibi sebebê ku çawa îca heyfa hinka hebe em bi hevdû re ew îca em bibin cê meşakilê wan. Gelekî bi bi vekirî em dawa parastina biryara Kurdê Sûriye ewa dikare me biparêze ji xîlafatê pkk bi Tirkiye re, ji xîlafatê Demokratî pkk û xêrî wê re, ji xîlafatê Yekîtî bi hinkî din re ew kare me biparêze. Em bi hêvî ne Gelekî zû her kesê ku karibe tesîrê li vê bike firsetê ji dest xwe nede, ne wilo mesela ki gibêjin Partiya Pêşverû û Partiya Wehdê tê tune yî hema qediya û em karin sibe sulta ne. Ji PYD'ê re jî derbas nebû heşt sala kir û nekir nikarî bi tena xwe îdare bike. Ji bo wêna jî em bi hacetin ne muarada em bi haceta ke bi hevdû re bixebitin. Gelekî spas endamê Polîtbîroya Partiya Pêşverû Ehmed Silêman ji stûdyoya me ya Qamişlo.